Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqa yê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Ev hevalê Poyraz bê kam tê xeweşana zindî de belê ser çava kerem ka heval kamerayê ji me re bişêne. Pirsê te hebin. Kerem kam. Ka şivanek, birakî me şivan şiyan. Selam aleyküm mele. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ma te çawa ye xala? Xêr hatî. Serserêm. Meleka kerem kam. Çawa yî tu baş î? Baş im durma te çawa ye? Baş e tu ji ku de yî? Ez ji Urfê me tu ji ku derê xalê Ser me? çava ahlen ve sehlen. Urfayê ser çava re tu şivan î? Erê. E baş e şivantî qenc e. Baş e tiştekî baş e. Şivantî xweş şilî çamur merû dicemide. Hariya newlo. De Xwedê Teala alîkariye we bê. Xwedê Teala rizqekî helal û ferah bi ser we de bişêne inşallah. Ey amîn amîn. Îro Erê. mesela va wara şilî. Me îro îro neçûne Belê. Tu di binê kona de yî. Tu di binê kon de yî. Çadir erê. Erê. Ka kerem ka min got pirsê te hebin, pirsê xwe binivîs bêje ji me re. Pirsê te hebin kerem ka. Pirsê me wela min got em durma ye pirsê wekî pirsê me tune ye. Ha, ê dera xwe min got ez ê pirsekê ji te kim. Kerem ku seyda. Kelîma şehadetê. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ne wilo? Erê. Mana wê dikare ji me re bêje. Ma ez qe nebêjim bira vê qîska piçûk ji te re bêje. Ê baş e, baş e, zaf qenc e, ka bila ji me re bêje. Wer bêj. Te wer bêj. Te nadim te bira dengê were berê divê dere Tamam, bila dengê te were ma û bila xuya neke, baş e. Ben inanırım ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine inanırım Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resuludur. Aferin ji te re, aferin, maşallah, maşallah, barekallah, Xwe Teala te salih bike inşallah. Navê te çi ye keçika xweşik? Navê Figen e. Xwedê Teala te salih bike inşallah. Ê te ka tu bi kurmancî jî Te bi tirkî mana wê got, tu bi kurmancî jî karê ji me re bêjê mana wê. Ê kurmancî jî tu jî bêjê jê re bira. Tamam baş e. Mesela ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahekî heq nînin. Yanî îlahtî ji Allah tenê re ye. Heqê îlahtiyê yanî heqê qanûn çêkirinê Ku emr û fermana li me bikê qanûn û nîzama ser serê me deynê, ev îlahtî ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî rê ya. Ez ji Allah bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin ku em jê re taat û îbadet bikin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed, selat û selamê Xuda li ser bin, Resûlê wî ye, pêxemberê wî ye û ebdê wî ye. Belê. Erê wala. Baş e. Aferin te keçika xwe elimandiye Xwedê Teala wê salih bikê Xwedê xêra te jî qebûl bikê. Ha xwişka te ye tamam. Xwişka te ya te wê elimandiye zaf tiştekî baş e qenc e aferin ji te re. A çend salî ye xwişka te? 11 ye. Di 11 salî aferin ji te re û tu li mêj jî dikê ez zanim. Yê ku mana wê zanibê vêga li mêj jî dikê. Quranê jî dixwîne. Aferim, aferim, maşallah, maşallah. Xwe Teala salih bike inşallah. Xwe Teala alîkariyê we bê. Û Xwe Teala bereketê têxê malê we da. Te ji ku derê bû Erê wala. Ez ji Mêrdînê ma. Mêrdînê Kerboran, Dargeçit. Mardinê. Xelîla, navê gundê me Xelîla ya. Ya rind e, rind e. Erê. Lê wana heval navê te bi xêr? Navê min Mehmed Şîrîn. Wala Muhammed Şîrîn xwezî te çixare nekişand bana. Ev çixara zerarê dê bedena te jî, zerarê dê malê te jî. Xwezî te çixare nekişand bana. Çixare heram e guneh e. Heram nino ya Seyda. Belê belê medena tiştê ku zerarê bidê bedena însanî ana textor hemû jî dibêjin textorê misliman û yê ne misliman. Ê ku dibexwin û yê ku nabexwin hemû textor dibêjin çixare zerara nexweşî bi hezara texlîtê nexweşiyê jê hene jê çêdibin. Me gelek însan bihîstina qansêra mîdê li wa dayê qansêra kezebê ji vê çixarê çêbûya. Yanî gelek nexweşî ji vê çixarê çêdibin û zerarê didê malê me jî herama guneha Yani xwezî te nekişand bana. Ez dima re yek de dikişînim wê ne nakişînim. Ya bila bêjî. Ya wî perê xwe dişewitênê. Tu perê xwe dişewitênê dîsa guneha. Ez ez pere nadim Seyda. Çawa tu pere nadê naxwe. Kilo çê bê. Wala tu pera pê millet ji millet xwe bar dibîş dikim pere nadim. Ne bila jî millet jî ya çawa jî be guneh û xilas. Erê wala. Ya Xwedê Teala min go. Xwedê Teala alîkariyê bibe ana ev şivantî meslekeke zaf pîroz û muqeddesa. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wê zemanek werê insanek wê çilo dînê xwe muhafaza bike. Ancak kerîk pezê wî çend heb kehrik û berxikê wî pezê wî hebe û li niwalekê li çolekê navsera çiyakî li ber wî pezî bê û dînê xwe ancak wilo muhafaza bike. Yanî bi vî hawayî ji gelek heramiyan hûn dûr dikevin. Rast e. Peki ez sorgî ji te pirsê dayim. Ana çend heb te sêr dikin? Wala niha 45 in. 45. Çima mesela ana te way xweş qise dike waez de alî dîn de alî bisilmaniyê de qise dike. Çima bi 45 însan mesela ez terim ne îca lê nêrim wa bi milyona bi hezara millet sêr dike ama însanê çer sêr dike. Çima Rast însanê e. awa kêm bûye? Bedena Rabbê alemê bê zehfê însana şikrê min nakin. İnsanê mesela te ana potê me li ser me temam kijan xwe tazî kirî avî dera wî vê kirî wana sêr dikin jê re hediya dişînin til vê re weaz tiştê dikin tişt tine li ortê. Rast e. Xeberê pîs ji wan re dibêjin. Dervas ama tiştê vê kirî bi tazî bi zêr dikin. Wala ku ana bênamûsî ana ez û pîrekek bi hev re Em caniyayînê çêkin û tiştê fehş û çetal û pîs û heram em bêjin û ez xebera bikim. Yaw gelek zilam di caniyayînê de xebera bi seyîrciyê xwe, bi temaşevanê xwe xebera dikin, xeberê pîs û çêrê pîs dikin û bi hezara xelk li wan temaşe dike û hediya ji wan dişkênin. Erê. Ê em li vê dê weaza dikin wala carna diçê sed, 150, 200 î. Ha beriya niha Beriya niha di caniyayînê de bûm ev saetek berê wela 200 heb 250 hebî li min temaşe dikir lê carna zêde ne û carna kêm in. Ez nû min vekir min caniyayîna xwe nû vekiriye înşallah dê wê zêde bin. Erê. Zêde dibin de mesela wan e dibêjim ne sed ne di sed te bi hezara. Rast e xebera te ye. Yaw mezena Rabbê alemê dibê zehfê însana ji rê derketîna. Zehfê însana xirab in. Zehfê însana nankor in. Mezena Yek vîdokê çêdike fehş û çepal û pîs. Milyon taqîpçî wê begen dikin, wê begenî dikin. Lê yeke waza bê yanî ti kes wê begenî nake. Mesela belkî niha 40 50 heft vîdeoyê min di TikTokê de ya. Hêj nû 80 begenî, 80,000 begenî jê re hatiya. Ê van însanê pîs yek vîdeoya wan 100,000 begenî ya. Çi sed wala eynî were rast e. Arê wala. Evet doğru. Yani yek dipirse dibê ma kî selamu aleykum aleykum selam dibê ma kî çê cennetê kî çê cehennemê. İnsanê Müslüman yê ku îman û bawerî bi Rabbê alemê anîbin û li ser îmanê miribin ew ê hene cennetê. Û yê ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi kîtaba wî pêxemberê wî bi îslama wî îman û bawerî neanîbin ew kafir in ew ê hene cehennemê. Mislimanê gunehkar heke çûne cehnemê jî cezayê xwe ku borandin wê dîsa Xwedê Teala wa bê cennetê û dibê ku Xwedê Teala ji binî jî ceza nedê wa dîrek men cennet. Îda Xwedê zanê. Ka heval yaz kin em sorgî seyda bipirsin. Belê temaşevanê te pirsê wa hebin bila bêje ji min re. Aleyküm selam Cemil. Sorî te Belê Furqan hevalê Furqan gotiya Selam aleyküm aleyküm selam ser çava ehlen ve sehlen. Belê. Sorî ve em pirsin seyda. Kes yaz nakin. Aleyküm selam. Aleyküm selam hoş geldiniz arkadaşlar. Hevalê filan keso dibê ma çima bitcoin haram a? Ya bitcoin perekî xiyalî ya. Fêmû? Perekî weke teqlîdekî qumarê faîzê ya. Haram e guneh a. Tu nizanî destê kê de ya. Perê te li cem kê na. Ana te şîfra xwe winda kir, te şîfra xwe ji bîra kir. Tê wa pera ji kê bixwazî? 100 milyar perê te di wir de ya, tê ji kê bistênî? Êdî heta niha perê we tê de hebin jê bikişênin, heke tiştê zêde jî hatibine serê wa jî bistênin ji wa re nehêlin û bes bikevnê de tobe bikin înşallah wê Xwe Teala efû bike û hineka li feqîra bela bikin înşallah wê Xwe Teala efû bike. Belê. Em çi seyda pirsifiye? Sorî te. Em got rê xweş. Şebeka me ronak. Xweşka te li wê dirê ya. Viraye. Şebeka me Dengê min ronak tê deng. seyda. Min got xweha te xwişka te li wir a. Viraye va min e. Şebeke şu şey. Donmuş bir. Çarıqatı tiştê bem seyda bir. Dibê em hene nêçîrê ma çawa ye? Nêçîr helal a. Tu ji nabê. Ê dibê min bitcoin çêkiriye malê min zêde bû ma çawa bikim? Ya wî perê bistêna. Ji wa re nehêla. Tobe bika û wî perê heka bixwe. Gelê temaşevana li min negerin. Ez di canlı yayınê de me. Ez weşana zindî de me bi xêra xwe niha kes li min negerî. Ha, bila kes li min negerî. Belê mo sonda bixwe bi vira mo sonda bixwe zaf tiştekî guneha. Yani mo sonda ji xwe re neke axlaqte. Ya çima mo sond bixwe? Ne got tiştekî muhîm bê. Hevalê min hoj mo bawer nake mo sonda nexwe. Belê gelê temaşevana bi xêra xwe car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Bila temaşevanê me zêde bin. Belê. Elhamdülillah. Mezene gelê temaşevana kelîma şehadetê em dîsa bêjin. Mana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Yani îlahê sixte zehf in. Lê em wan îlaha red û înkar dikin, em îlahekî tenê qebûl dikin ku Allah e. Mana îlah çi ye? Îlah ew ê ku emr û fermana ser serê me deynê. Ew ê ku layîq e ku em ho jê re taat û îbadet bike. Ew ê ku layîq bê ku em ho emr û fermanê wî li xwe qebûl bike. Ev jî kî ye? Allah tenê ye. Ji Allah pê ve ti kes ne layîq e ku em ho emr û fermanê wî qebûl bike û qanûn û nîzam û sîstema wî qebûl bike. Melê filan kes Xwedê ji te razî bê. Ehlen we sehlen. Gelê temaşevanê bi xêra xwe parve bikin. Temaşevanê me bila zêde bin. Temaşevanê me hindik in. Bila zêde bin. Elhamdülillah. Gelê temaşevana bi xêra xwe telîka xwe car carna li ekrana telefonê bidin. Bila temaşevanê me zêde bin. Bila em têkevine keşfetê de. Erê gelê temaşevana bibine alîkar bi xêra xwe. Bila keşfeta me vebê. Têkevine keşfetê de. İnternet me çi seydim. Belê internet qut bû. Tişkî ji te pirs peyana virada hediye dişîninê. Erê. Wî hediye pey dişîn perê me û dikişîn wî perê helal yan na. Yaw eger got tu di wir de tiştekî qenc û baş bikê weke niha mesela ez weaza dikim. Tiştekî fehş û çepal û pîs û heram û guneh e nabêjim. Û ez nexwazim yanî ez dîlencîtiyê parsektiyê nekim û ji ber xwe ve ji min re bişênin ne guneh e. Lê ku ez bixwazim bişêno bişênam, ez bixwazim yana tişta heram û guneh ez bêjim û pere ji min re werin heram e guneh e. Fêm bû? Yama ez dixwazim ew bi xwe mesela ji dilê wan tê dişînin helal e yan na? Na yanî tu ji ber xwe ji wan re nexwaza. Yanî tu dîlencîtiyê neka. Ew ji ber xwe dişênin bila bişênin. Tu nexwaza. Te fêm kir? Ez erê. Şevekê çi xwe bê bila şevekê. Gelê temaşevan. Ev li vê derê Belê xwe Fatmayê kerem ke pirsa xwe bêje min nedît min pirsa te nedît Fatma. Ha aleykum selam belê min dît. Divê mamho xeybetê bikê çawa ye? Xeybet guneha. Rabbê alemê divê bila kes xeybeta kesî neke. Lewra ma qey hûn dixwazin ku hûn goştê birayê xwe bi mirîtî bixwin? Nexêr. Kes naxwaze goştê hevalê xwe, birayê xwe bixwê. Newno. Ê wextê ku tu seba wî bikê weke ku te bi mirîtî tu goştê wî bixwê. Haram e guneh e. Rabbê alemê di sûretê Hucurat de ayeta 15 e ez bêqey ka ez derxim. Wê xwe baş bidêne gelê temaşevane. Sûretê Hucurat ayeta 15 Na na. Sûretê Hucurat ayeta 13 Bêze Rabbê alemê çi dibêje? Guhê xwe baş bidine vê ayetê. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nas. Gelî mirova. Xwe Teala bang li mirova li însana hemû dike. Kurmanc bin, Tirk bin, Ereb bin, Faris, Îngilîz. Kî dibe bila bibe. Gelî mirova. Înna xeleqnakum min zekerin we unsa. Muheqeq me we ji nêrekî û ji mêyekê yanî ji Adem û Hawa ji zilamek û pîrekekê me we xuliqandiye me we çêkiriya. We cealnakum şuuben we qebaîla û me we kiriye şube şube, qebîle bi qebîla, millet bi millet, eşîr bi eşîr, bavik bi bavik. Me we wilo çê kiriya ji bo çi? Lîtearefû ji bo ku hûn heq û hiqûqê hevdû nas bikin. Ne ku hûn hevdû red bikin, înkar bikin, heqê hevdû ji hevdû bistênin. Nexêr, Xwedê Teala dibê me we kiriye şube şube, qebîle bi qebîla. Millet bi millet, mesela hinek kurmanc in, hinek tirk in, hinek ereb in, hinek îngilîz in, hinek yunan in, hinek bulgar in, hinek afgan in, hinek welhasil texlît texlît şube, qebîle, millet me we çêkiriya ne ji bo ku hûn nêertiyê bi hevdû re bikin, hûn hevdû red bikin, hûn hevdû înkar bikin, hûn heq û hiqûqê hevdû qebûl nekin, red bikin ne ji bo wilo. Ji bo ku hûn heq û hiqûqê hevdû nas bikin. Ha êdî gelî mirova, êdî di nava vaqa însana de yê qenc li ba Xwedê kî ya? Kî li ba Xwedê bi qîmettir û qenctir a? Înne ekremekum îndellahi etqakum. Dibê qenctirê we li ba Allah Teala ê ku teqwatir bê. Kî ji we bêhtir teqwayiya Allah Teala bike, yanî qanûn û nîzama wî qebûl bike, ji şerîeta wî re, ji anayasa wî re teslîm bê, ji Quranê re xwe teslîm bike. Helalê Xwedê helal qebûl bike, heramê Xwedê heram qebûl bike. Tişta ku Xwedê gotî bike bika ya ku gotî neke neka. Neke. Ha ev teqwadar kî bêhtir teqwayê bike li ba Xwedê Teala yê qenc ew a. Xwedê Teala nabêje ereb ji kurmanca çêtir in yan kurmanc ji rûma îngilîza çêtir in yan tirk ji ereba çêtir in yan tirk ji kurmanca çêtir in. Xwedê Teala wilo negotiye. Gotiye kî ji we bêhtir teqwayiyê bike yanî di çizgiya îslamê de bimeşe, emr û fermana Xwedê bêne cih ew e qenc li ba Xwedê Teala. Qencê we li ba Xwedê ew e. Hevalê Reşo, Xwedê ji te razî bê. Rozê ya rojê ji bo vay gulê te Xwedê ji te razî bê. Lê gelî temaşevan wilo dibêjin dibê ev gul ji TikTokê re diçin nizanim rast e vir re yanî dibê zehfê wa ji wan re diçin. Êdî ez nizanim gelî temaşevan im. Êdî dixwazim ku hûn va gula neşênin yanî gul heger hemû ji TikTokê re hene. Belê. Hevalekî gotiye ma evan meaşê memûrê dewletê ê mala gotiye mala malayê dewletê ma meaşê we helal e an heram e. Vêga ne mala bi tenê kîjan memûr dibê bila bibê. Heger ew meaş berê wî ji îslamê bizîvirênê helalê wî pê bidê înkarkirin, heramê Xwedê pê bidê înkarkirin, tişna heqîqetina pê bidê veşartin. Mesela ji bo ku ez meaş distênim, ez nikarim hinek ayeta bêjim û hineka nebêjim. Ez hinek ayeta ji tirsa newêrim bêjim, ê nexwe hingî ew meaş ji min re heram a. Lê wextê ku ez netirsim, ez hemû ayeta bêjim, hemû hedîsê pêxember ez bêjim, bê Xwedê û pêxember çi gotiye? Ez bêjim ez ji kesî netirsim, hingî ew meaş ji min re ne heram e, helal e. Lê ji bo tirsa wî meaşî, deqene meaş ji destê min der nekeve, ez bezê vê ayetê bêjim, vê ayetê nabêjim, hineka dibêjim, hineka nabêjim, ava êdî hingî ji min re heram e. Fêm bû? Lê belê ew jî zaf zehmet e. Yanî ka were meaş yek ne dewlet tenê wê yek meaş bidê te û îdî li gorî hesabê wî ka biştexile yan neştexile. Kî dibê bila bê patrone bik bê xwe şirketek bê cîranekî te bê yanî kî dibê bilê hevalekî te bê ka ne li hesabê wî biştexile bê ma wê qenciyê li te bike an na. Mesela ereba cîranê te heye û carekê cîranê te û yekî pev çûn. Cîranê te yî neheq a ka jê re bêje bê wela tî neheq î. Gote got tî neheqî, te xeta ke wî got, cîranê te îdî nema te li ereba xwe siwar dikê. Qenciyê bi te nakê, silafê jî li te nakê. Newlo. Îdî hemû şirket jî, fabrîqe jî, midûr jî, general jî, siltan jî, padîşah jî, dewlet jî hemû wilo ne. Tu li hesabê wa biştexilê wê keyfa wa ji te re werê. Tu li hesabê wa neştexilê keyfa wa ji te re nayê. Fêmû. Êdî, yanî alimê wilo got bê wela em ê meaşê dewletê stênin û em ê weke Xwedê û pêxember jî ştexilin zehf yanî kêm e. Yanî çê nabe yanî ji milyonekê yek yan çê dibe yan çê nabe. Erê. Êdî dibê ku em melayê Alimê Îslamê bin. Bê Xwedê û Pêxember çi gotiye em weke wî bêjin. Em ne melayê cimetekê, partîkê, orgutekê, dewletekê bin. Gava ez ez melayê partîkê bim. Ez melayê filan cimetî me, filan partiyê me, naxwazê li gorî hesabê wê partiyê biştexilim. Ez yê vê cimetê bim, ez ê li gorî hesabê wê cimetê biştexilim. Ez yê vê orgutê bim, ez ê li gorî hesabê wê orgutê biştexilim. Ez yê dewletê bim, ez ê li gorî hesabê dewletê biştexilim. Tişta ku dewletê qebûl kir ez ê bêjim ya ku qebûl nekiriye nabêjim. Ê ava çênebû? Ev hingî tê gotin Bel'em, Bel'em. Gava ez ser hesabê Xwedê û pêxember neştexlim, ez ser hesabê hineka biştexlim, ez nabime alim warisê pêxember. Ez dibime Bel'em. Fêhm bû? Gelî temaşevanan. Gelî temaşemana xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe li ekranê bidin bila em têkevne keşfetê de û me taqî bikin. Hevalê Masûm ya em li vê dirê waza dikin. Yanî henek û tinaza ji kerema xwe bi me re nekin yanî. Erê henek û tinaza bi me re nekin. Gelê temaşevanan. Perê te di banqê de bin û banqa wa perê te ji bo ku ji xwe re dişixulênî tu jî gunhê şirîkê wî gunhî. Ya min divê mamhol li pîlajê bigere tu çawa dibînî? Hevalê Alan. Pîlaj dera rût, tazî, zilam û pîrek nav hev de ne heram e guneh e te herê wê dirê. Ew zilam û pîrekê ku di wir de ne rût û tazî di kincik e li ber wan in heram e guneh e. Ew cih di cihê fehşatî û bênamûsî û deyûziyê ye. Belê. Sûretê Beqere ayeta 256 Rabbê alemê çi dibêje? Dibê wemen yekfuru bit tağûtî. Na berî ayetê, serê ayetê em bêjin. Dibê la îkraha fi dînî. Di dîn de kotekî nîne. Yanî tu yekî ne musliman bi kotek nakê musliman. Yanî yekî ku ne musliman be hayde bi zorê ya tê musliman bê ez ê te bikujim wilo nîne. Em wilo lê nakin. Bila dîsa li ser dînê xwe bê ew fillah ew yehûdî li ser dînê xwe bê em eleqa xwe pê nayên. Got zimandirêjayiya îslamê neke û eleqa xwe bi îslamê newênê me ne tijê de. Bila li ser dînê xwe bê lê ji dewleta îslamê ne bila teslîm bê û bila dîsa li ser dînê xwe bê. Hevalê Murad, Xwedê ji te razî bê. Em eleqa xwe pê nayênin. Qed tebeyyene ruşdu minel gayy. Divê riya rast û riya xelet jeb kufş bûya. Femen yekfur bi taxûtî kesê ku bi taxûtî bibe kafir yanî înkara taxût bike, taxûta red bike û înkar bike ve yu'min billahî û îmanê bi Allah Teala bêne feqed istemseke bil urwetil wusqa muheqeq wî xwe bi qulpa saxlem girtiye ku la înfîsama leha ku jê re qutbûn nîne. Wallahu semî'un elîm Xwe Teala hemû tiştî dibihîze û bi hemû tiştî dizane. Naxwe Misliman divê ku ewil taxût înkar bike. Taxût red bike. Taxût kî ye? Ê ku qanûna Xwedê qebûl neke, şerîeta wî, anayasa wî qebûl neke û ew li cem xwe qanûn û nîzameke din çêke û berê însane û yonetima însane bi wê qanûna xwe weke layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê bike, qanûna Rebbilalemîn vê Quranê qebûl neke, Vê Quranê qebûl neke, ew jê re tê gotin taxût. Weke Firewnê Misrê digot digot çi digot ez îlahê we me digot ez Rebbê we me. Yanî ez im yöneticiyê we. Yanî ez ê emr û fermana li we bikim. Ez ê tiştinan li we serbest bikim, tiştinan li we yasax bikim. Haydî Xwe Teala got ya Mûsa, ya Harûn got herne ba Firewn lewra wî tuxyanî kiriye, ew bû taxût. Yanî ji heddê xwe derbas kir. Qanûna Xwedê qebûl nake, qanûna xwe dike şûna qanûna Xwedê de. Îro jî ê ku qanûna Allah Teala qebûl nekin û qanûnê beşerî qebûl bikin, hakimiyetê ji Xwedê bisteyne, hakimiyetê bidine însana, ew dibine taxût. Divê ku em wana red bikin, em wana înkar bikin. Erê ser çava, ehlen we sehlen. Gelê temaşevana Xêra xwe car carna telîka xwe li ekranê bidin. Telîka xwe li ekranê bidin ew emojî bila derbikevin ji bo ku em têkevine keşfetê de. Erê hevalê Cano Elî ser çava ehlen wesehlen. Hevalekî gotiye ma dîn û siyaset pevre dimeşê an na? Ya kîjan siyaset? Ka wê ji min re bêje. Siyaseta Xuda heye û siyaseta beşera heye. Siyaset mane yönetim. Yönetim. Ê yönetima Allah Teala jî heye yanî anayasa. Qanûn. Yönetima Allah Teala heye ku İslam e, ku Quran e û hedîs e. Û yönetima însana heye. Xwedê Teala dînê Allah Teala qîma xwe bi yonetima însana nayênê. Dibê erd milkê min e, erd û asîman milkê min in, dibê ku yonetima erdê jî bi qanûna min bê. Bi qanûnê beşerî yonetim ez qebûl nakim. Dîn û siyaseta îslamî ji xwe îslam bi xwe siyaset a. Yanî yonetim a. Lê siyaseta laîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê qanûnê beşerî û îslam ziddê hev in, bi hev re çênabin. Hevalê bêkes û dibê ma çima îslamê heqê zêde nedaye pîrekê? Ka çi de heqê zêde nedaye de? Ka bêje. Tu wilo ezbere ezbere diştexilî. Ka bêje. Îslamê çi heq nedaye pîrekê? Yanî tu ji Allah Teala çêtir dizanî. Edaleta te ji ya Allah Teala bêtir e. Ya Xwedê tu çêkiriye. Xwedê çav daye te, Xwedê aqil daye te, Xwedê mîjî daye te, Xwedê kezeb daye te, gurçik daye te, kezeb daye te. Tu ava Xwedê Teala dibexwê, tu hewceyî nimetê Xwedê yî. Xwedê te çêkiriye bê kêmanî, bê qusûr. Kêmanî û qusûr di te de çênekiriye. Di kaînatê de, di geya de, di fêkî de, di taam de, di stêrka de, di rojê de, di heyvê de kêmayî û qusûr çênekiriye. Wê êdî di qanûna xwe û di şerîeta xwe de wê qusûra çêkê. Ê tu wilo ezbere ezbere tu diştexilî. Tu nizanî tu çi dibêjî. Heger kêmayî û noqsanî, qusûr di kaînata Xwedê de, di te însana de, di însana de, di geya de, di vîtamîna de, di fêkî û taam û sebze û meyva de heger kêmayî û qusûr hebe, temam wê di qanûna Xwedê, şerîeta wî de jî wê qusûr hebe. Ê di kaînatê de qusûr nînin, naxwe di qanûna Xwedê de jî qusûr nînin. Ya Xwe Teala tişt nidane zilam nedane pîrekê, tişt nidane pîrekê nedane zilam û tişt nidane herduwa û tişt nehene nedane herduka jî. Mesela zilam jî zinayê bikê heram a. Heqê zilam nîne ku herê zinayê bikê. Pîrek jî heqê wê nîne ku herê zinayê bikê. Bê nîkah. Ji herduwa re jî Xwedê heram kiriye. Zina ji zilam re jî heram e ji pîrekê re jî heram e. Faîz ji zilam re jî heram e ji pîrekê re jî heram e. Îçkî, qumar, ji zilam re jî heram e ji pîrekê re jî heram e. Zewac ji zilam re jî helal û serbest e ji pîrekê re jî helal û serbest e. Bila zilam jî bizewicê pîrek jî bila bizewicê. Ê ji xwe bê hevdû çênabe. Pîrek jî bila tîcaretê bike zilam jî bila tîcaretê bike helal e. Fêm bû? Lê tiştine hene ji zilam re hene ji pîrekê re nînin. Zilam nikare zaroka biwelidênê lê pîrek kare zaroka çêkê. Ê ka dikarê naxwe zilam bê o ka ez jazê weke wî zarok. Yaw her tiştekî wezîfe kir. Şîrê zilam nîne yê pîrekê heye. Yaw tebîetê zilam û pîrekê tiştinan de ne weke heva. Ka çi heq heye ku Xwedê daye zilam nedaye pîrekê? Ha tê behsa mîrasê bikî. Çima di mîrasê de behra keçê di do yek e ya kurika do ye? Ya tu ji Rebbê alemê qey çêtir dizanî? Qey em ji Xwedê Teala çêtir dizanin? Rebbê alemê dibê temam behra zilam di do ye ya keçikê yek e. Gava mesela bavek bimire kurekî wî û keçeke wî tenê mabin ti kesî dî nîne. Di behrê bav malê bav ji kur re ye behrek ji keçê re ye. Erê di behr daye kur û behrek daye keçê. Lê gotiye ew bire ew kur gava siba zewicî mecbûr e li jina xwe mêzênê. Xweha wî heta nezewicê mêr nekê mecbûr e ew bira xweha xwe jî xwedî bikê. Xwedîkirina wê xwe yê stû bira de ye. Wê keçik rajê behra xwe, wê rajê behra xwe ji xwe re hilênê û ew birayê wê mecbûr e xweha xwe xwedî jî bike. Ji perê xwe ew di behrê ku standiya wê li xweha xwe mesref ke. Û siba ew bira bizewicê wê mecbûr e mehra jina xwe jî bidê de û jina xwe jî xwedî bike û zarokê xwe jî xwedî bike û xweha xwe ya nezewicî mecbûr e xwedî bike. Ka êdî bira li karê ye an xweha wî li karê bû. Siba êdî xweha wî zewicî. Ê wê ji mêrê xwe jî ew jî tiştekî bistênê. Û mêrê wê mecbûr e dîse wî xwedî bike. Ê ka êdî xwe li karê derket an bira li karê derket. Yanî ka divê ku em hemû tiştê îslamê bidine ber hev. Erê. Ya însanekî bi cenabetî bigerê û li mêja wî lê herê guneh e. Lê mesela nehêlê li mêj lê herê. Mesela piştî li mêja sibehê bi cenabet bû û heta melayê nîvro jî bang bidê te dî zemanê nîvro hê zehf e. Bêhna xwe re bezê serê xwe bişom û hê nebûye esir. Hê nebûye esir deqene li mêja xwe nîvro bike. Hingî ne guneh. Lê got li mêj lê derbas bibe îdî hingî guneh e. Belê gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Telîka xwe car caran li ekrana telefonê bidin. Belê gelê temaşevana telîka xwe li ekranê bidin. Nexêr. Tu mecbûrî bê ne mecbûrî bê çûndina pîlajê. Yanî nava pîrekê rot û tazî zilam û pîrek û rot û tazî di wê pîlajê de ne. Çi mecbûriyeta wê heye? Neçe wê pîlajê. Dibê go perê mêrê xwe bê izina wî go jin perê mêrê xwe bê izina wî bistênê mesela perê wî ra jê de û xerc bikê ma guneha an na. Ya heger li xwe û mala xwe û zarokê xwe mesref bikê ne guneha. Ya û îhtiyacê malê hena mêrik jî nayênê pera nadê êna xwe êdî jina wî bê izina wî ra jê perê wî derxê û li xwe û zarokê xwe mesref bikê ne guneha. Lê go bê ez ê wa pera hilênim ez ê bidime hineka. Û pera jê bidizim ev hingî guneh e. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Hevalê Nesîm ser çavar ehlen we sehlen moderatorê me Nesîm li vê dirê ya ser çavar ehlen we sehlen. Ya hevalê Hesen min pirsa te fêm nekim. Tu niyeta cenabetiyê dibêjî yanî min ho çilo cenabetiyê ser xwe rakê. Tu bê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim te niyeta xwe anî avê bi xwe de bike temam. Belê bitcoin heram e heval. Nexêr e ne cizîrê me eşker boranê me. Eşker boran Xelîla. Divê pîreke bi hemleya Li mêja xwe bi rûniştî bike ma çê dibe yan çê nabe. Ya wextê ku nikar bê rabê ser xwe bi wê rabûn û rûniştinê rehesiz bibe pêşê bila rûniştî bike. Lê wextê ku pê aciz nebe bila rabû kirî bila şipiya li mêja xwe bike. Ji Hezexê gula vînê ser çava enwesene. Mevlûd ma çawa ye? Ya xwendina mevlûdê ne guneh e. Baş e, wesf û nîşanê pêxember in. Behsa pêxember dike aleyhissalatu vesselam. Exlaq û tebîetê wî dibêje. Yanî ne guneh e. Baş e. Belê hevalê Muhammed Emîn belê ma Ez. Hevalê kî gotiye ma perê TikTokê çawa nin? Hevalê Elî Can û serçavan û wesanin ji Rojavayê. Heramiya Bitcoin çima heram e? Ya Bitcoin perekî xiyalî ye, perekî qumarê ye, faîz ew jî. Heram e, guneh e. Van heywanê malê weke kitika wan ho xwedî bikê ma çawa ye? Weke wa çiwîk û miwîka, teyrika, kevoka, kewa xêr e baş e xwedî bike. Erê lê bila sa yanî sa ne mecbûrî bê sa xwedî neke yanî sa hebê jî bila li derve bê neyêne hundir wê malê li ereba xwe siwar neke sa têne hundir û pevre xwe an lê dixwin di erebê de li ereba xwe siwar dikin yanî ew wilo ne tiştekî baş e. Dibê em di ber mezela re derbas dibin wa me bê destnimêjin wa me ho karê Fatihê bixwînê an na belê bê destnimêj Quran çê dibê me ho karê bê destnimêj Quranê bixwînê. Wala ez mana xewna nizanim gelî temaşevana. Belê ev borsa mo xwe jê dûr bikê. Gelê temaşevana. De bi xêra xwe parve bikin temaşevanê me bila hene dusedî, sêsedî, çarsedî. Bila temaşevan zêde bin. Meze ew pîrekê fehş û çepal û bêedeb û bêheya. Evan zilamê bêedeb û bêheya canli yayîna çê dikin. Xeberê pîs û fehş û çepal dibêjin jevra hezar, 10,000, 3000 însan li wa temaşe dikin. Ê me li vê dirê temaşevanê me hindik in yanî. Bila bibê 400, bila bibê 500. Ya dibê hevalek heye zekatê didê zêde didê ma guneha. Ya çima guneha? Ji xwe zekat ferz a. Hat zêdetir jî çiqa insan bidê hê çêtir a. Zêdeyî zekatê. Mesela ez ê bêjim 100 milyarî wî heye, 2 milyar û nîv mecbûr e zekatê bidê. Ji 100 milyarî do û nîv. Ê ji xwe mecbûr ye. Ê çiqa zêdetir bidê îdî hê xêrtir a, hê baştir a. Erê sedeqa bêtir mal zêde dikin. Bereketê tê xêda. Belê dibê ma ez du cara bizewicim çawa ye? Ya heke tê edaletê navbera wa de bikê bizewice. Heke te edaletê nakê nezewice. Wextê ku ez mêj dikim aqilê min çê dever nedî ma çawa bikim. Ez ji bîra dikim ka min çend rekat kiriya. Yanî heke car carek na wilo li te biqewimê tamê bê bila her tim rekateke zêde bê. Lê wextê ku her tim ev nexweşî li te peyde dibê guh lê neke dev jê berda. Nav hevalekî gotiye ma sîleh herama an ne yanî çawa sîleh herama an ne min fêm nekirin. Çiqa perê min wiha bê zikat lê dikevê. Got bi qasî 75 gram, 75 gram. Heta heftê jî yanî hebê zekat lê dikevê. Heftê, 75 gram zêrê te yan bi qasî wî pereyê te hebê zekat lê dikevê. Gelê temaşevana bi xêra xwe me teqîb bikin. Belê pîreke Pêxember aleyhissalatu vesselam dayîka bawermenda pîreke Pêxember aleyhissalatu vesselam yek jê navê wê Mariyeta bû û kurekî wê çê bû navê wê jî İbrahîm bû navê kurê wê jî İbrahîm bû lê belê kurê Pêxember hemû jî bi zarokatî mirin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Nebi Salih Çelîkî Xelîlî ya kurê Mala Ehmed e silafê wî hene. Aleyküm selam Xwedê ji te razî bê û ji wa jî Xwedê ji we te de razî bê. Me de tiştekî dî bêjim gelî temaşevan. Min ê çi gotiban wela min ji bîra kir. Ez nivîşta çênakim. Divê bûkeke me heye zaf xebera dikem divê guneh û divê ne guneh. Na wele guneh çima ne guneh? Elewî tî divê ma çi ya? Ya Elewî mane yanî tarafdarê Elî yanî got em hej Hezretî Elî dikin. Em Müslüman hemû em mecbûr in hej Hezretî Elî bikin. Ne Elî bi tenê hemû ashabiyê pêxember em mecbûr in hejê bikin. Haydî hinek Elewî aşirî Derece êdî hejêkirina Hezretî Elî aşirî kirina. Haşa wî dikine dereca pêxember de. Haşa wî dikine Xuda. Hema behsa ti kesî nakin hema dibe ya Elî û ya Heyder. Hema ya Elî. Yaw behsa Xudê nakin, behsa pêxember nakin, behsa Elî dikin. Haşa êdî Elî kirine îlah ji xwe re. Êdî Quranê Qebûl nake. Camiyê qebûl nakin. Rojiya Remezanê ferz qebûl nake ew ji xwe re li rojîkê çêdikin. Camiyê qebûl nakin cemeviyê çêdikin. Limêj nîne, nuxmandin nîne. Hinek elewî, aşirî çûne. Ev ya bi kêr nayê. Erê. Belê vî hevalê got ji me re diyarî şiyandin Xwedê ji te razî be ser çavan meselen. Hinek xebera dikin bê wajiyayînê babêje. Na em wajiyayînê neavêjin ama kî çi dibêje bila bêje. Belê hevalê Ercan ser çavar e em wisa ji bo va diyariyê te. Ya vêga reqs dawet gotiye behsa wa bike. Ya me behsa wa kina me bê çi? Heyra ku zilam û pîrek nav hev de rot û tazî direqisin. Haram e guneh e ev tiştekî yanî tersî îslamê ye. Belê ev çavşînk dibê nazar boyuncuk. Ev çavşînk heram e guneh e mo bi xwe ve nekê, bi ereba xwe ve nekê, bi xaniyê xwe ve nekê. Yaw tu feyda wê nîne yaw. Ma ew çavşînk wê çilo feydekê bidê ma. Zarokek ra jî de bi kevirekî wî bişkênê ew çavşînk nikarê feydekê li xwe bike. Îdî wê çawa feyda wê bidê te? Hazretî Mehdî ma wê kengî werê ew Xwedê zanê. Evî cahil û nezanê ha gotiya yekî cahil û nezan e. Divê bila li cîhanê îslam tune bê, misliman tune bin. Hey hey cahilê cahil. Tu li ser erda Xwedê erd erda Xwedê ye. Cîhan, dinya, kaînat ya Allah Teala ye. Ê li ser erda Allah Teala helbet dibê ku îslama wî, qanûna wî, anayasa wî hebê. De naxwe ji erda Xwedê derkeve. Wekî gotî îslama Xwedê qebûl nake, ew çavê ku Xwedê daye te wî çavê Xwedê jî ji xwe jêke bavêje. Tu qîma xwe bi îslama Allah Teala nayênê. Êna xwe ew destê ku Xwedê daye te wî destî jêke bavêje. Ew qelbê ku Xwedê daye te wî qelbî jêke bavêje. Ew ziman û guh û çav û dest û mîjî û qelb û gurçik û kezeb û îç organê ku Xwedê dane te wa jêke bavêje. Tu qîma xwe bi qanûna Xwedê nayênê. Qîma xwe bi wî çavê ku Xwedê daye te heme çavê Xwedê jî ku Xwedê daye te bavêje. Bavê te û diya te ew çav di malzaroka diya te de ew çav bi te ve kirin, monte kirin. Ê? Ew guh, ev dinan, ev neynok, ev gurçik, ev kezeb, ev rûvî, ev fatereşt. Bavê te û diya te çûn ji kirîn ji fabrîqekê wanîn bi te ve kirin. Ê? Tu qîma xwe bi qanûna Xwedê nayênê, tu qîma xwe bi îslama Xwedê nayênê, ê de naxwe wa tiştê Xwedê jî bavêje. Tu qîma xwe bi qanûna Allah Teala bi îslamê nayênê, ê de naxwe ava Xwedê jî nebexwe. Hey nankor! Ava Xwedê nebexwe. Tu birçî bûyî taamê Xwedê fêkî û taam û sebze û meyvê Xwedê Teala nexwe. Ava Xwedê nevexwe û îslama wî jî qebûl neke ser çava. Got dikaribê ava Xwedê Teala nevexwê hingî îslama wî jî qebûl neke. Oksîjena Xwedê di bêhvila xwe re neda û nestêna. Ev oksîjena belaş li her derê hazir kiriye Xwedê Teala wê oksîjenê nestêna. Ti îslama Xwedê qebûl nakê, oksîjena Xwedê jî nestêna. Hey nankor! Divê piyê hevalê min şikestiya di alçiyê de ma wê çawa bike. Ya ewil deverê saxlem rûyê xwe, milê xwe, serê xwe wê wa dira bişwê. Piyê xwe yî saxlem jî wê bişwê. Piyê seqet ê di alçiyê de bila destê xwe yî şil bi ser wê alçiyê ve bênê û teyemumekê jî bila bigirê, teyemum bi axê teyemuma xwe jî bigirê û bila li mêja xwe bike. Fêm bû? Ya gelî temaşevanan hûn va ehmeqê halo dimêzênin, ehmeq in, ehmeq. Ehmeq ne însana, bêaqil ne însana hene, aqilê ku Xwedê daye wan naşixulêne, dibê av ava min e. Ya çi ehmeq in, çi cahil in, nezan in. Tamam, cehennem jî Xwedê ji te re hazir kiriye, cehennem jî ya te ye. Te fêm kir? Wê Xwe Teala jî wê cehennemê jî bidê te. Cehennem jî dibe behra te. Hîç meraq neke. Te fêm kir? Cehennem jî ya te ye. A cehennem ji vayê halo re heq e. Lazim e yanî. Fêm bû? Dibê perê yetîma mamo xêra bike çawa ye? Nexêr bi perê yetîma tê perê yetîma ji ware hilênê. Li wan mesref bike û tê ji ware hilênê. Tu nikarê perê yetîma di vir û dera dinê de xerc bikî. Însanê fel jî bê mecbûr e li mêja xwe bike. Dibê hakimiyet, rêveberî û yonetim bê qeyd û şert her ji milet re ya. Ev gotin zidî qanûna Allah Teala ya. Gotineka xelet e, ne rast e. Rabbê alemê di Quranê de dibêje çi? Ha di vir de dibê înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet Yanî egemenlik, yonetim, rêveberî, qanûnçêkirin ne ji ti kesî rê ya, ne heqê ti kesî ye îllallah ji Allah pê ve. Fêm bû gelî temaşevanan. Ya erd erda Xwedê ya, divê ku li ser erda Xwedê hakimiyet jî ji Allah tenê re bê. Ma yek werê mêvanê te û. Quralê mala te, qaîde û quralê mala te, dîsîplîna mala te qebûl neke bê ez ê malê yonetmîş bikim. Quralê min wê li vê malê derbas bibin. Ma tê vî heqî bidê mêvanê xwe. Heqê mêvana heye ku yonetima mala te bikine destê xwe de? Nexêr. Tê yonetima mala xwe, tê quralê wê belî bikê. Mêvanê te ji derve ve werê nikarê qurala li mala te deynê. Filan saetê raze, filan saetê rabe, filan xwanê çêke, filan xwanê çê neke, filan îşî bike, filan îşî neke, filan tiştê xwe bikire, filan tiştê xwe bifiroşe. Esil ez im. Mêvan nikare va qerara bidê. Tê qerarê xwe bidê. Êdî em însan jî li ser erda Allah Teala em mêvan in, em ebdê Xwedê ne. Em nikarin qerarê xwe ji cem xwe ve bidin, çi serbest, çi yasak. Yönetim destê me de çênabe, yönetim destê Allah Teala de ye. Xwedê Teala qanûna xwe ji me re şiyandiye. Quran, Îslam, Muhammed, Pêxember. Divê yomiya me 180 ya lê hostayê me saleh 150 dê me ma çawa ye guneh e bê heq çi ye divê ku hosta yanî xwediyê îş wî heqî bidê wan yanî bi kêr nayê Heqê îşçiya heqekî zehf giran e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê hê ku xwêdana wa ziwan nebe bidine heqê we heq desta wa bidine wa. Yanî çênabê ê ya tu sed û tu tu ne 150 tu sedî jî bidê wa ê mecbûr e bişixulin. Ê mana xwe ê çi kin? Ya bê heq çi ye divê ku em heqê wa bidine wa. Axlebê va mutehîda avan mutehîda Û vanê ku te dît xaniya dayîra çê dikin û difiroşin ya pisat. Çêke û bifiroşe. Axlebê wa dizanê çilo zengîn dibin. Zengîniyeke heram. Perê îşçiyê xwe zû nadine wa ev yek. Ji malzemê înşaatê didizin ev dido. Sixte çê dikin. Mesela ev bînayiya ha wê bi çarsedî bifiroşê. Dayîrekê bloqekê çê dikê ser şeş qata herekê du dayîre sê dayîre tê de. Mesela dîwarê wê sixte ne. Tolayê wê yê pîs in. Ez ji te re bêjim yanî dîwar wilo dileqê dihejê. Geleka me dîtiye alçî kirine xaniyê wilo hostane hevalê me hene. Wilo dîwar Dîwarê odekê ha wilo weke deydikê çê û tê. Bi alçiyekê bi sewaxekê winda dikin û welhasil zehf malzemê sixte têxine tê de û jê didizin ji çîmentoyê wî, ji demirê wî, ji filanê wî, wê herin feyansê pîs, wê herin lêxin, wê herin derî û pencerê pîs, wê lêxin, wê boyaxa sixte wê lêxin. Welhasil ji van malzema didizin. Êdî bûlo zengîn dibin lê peyr êdî xêr û bereket di wê perê wa de çênabê, taliya talî evana êdî top tavêjin. Dêna xwe bidin zehfê van mutehîda, van xwediyê va şirketa ê ku va îşa dikin taliya talî perê îşçiya ji bo ku zû nedane wa, êdî Xwedê Teala heqê wa îşçiya ji wan re nahêlê, talî talî top tavêjin, îflas dikin. Wa wilo şerpeze û rebenî dibin. Yaw ez heyvekê li cem te şixulî ma. Sê milyar, pênc milyarê min li cem te ne. Yaw perê min di wextê wê de bide min. Belkî ez jî ji xwe re herim îş û karekî pê bikim. Ez ji xwe re bidim tiştekî. Ez ji xwe re bidime bi çêlekekê. Te di wextê wê de te perê min dabane min ev çêleka ha pênc milyara bû min ê ji xwe re kirîbana. Ê te perê min nedane min nedan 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 te mehekê serê ê xist. Heta wilo ew çêlek ji destê min derket. Çêleke bi pênc milyara nema karim peyde bikim. Yan ew çêlek bi 46 milyara. Ê te perê min di wextê min de dabane min ê ew çêlek bi pênc milyara kirîbana. Te perê min bi derengî da min ana êdî bû şeş milyar. Ava ez nikarim bikirim. Ê gune stû kê dê stû te de ye. Xwe Teala wî heqê min ji te re nahêle ey mutehîdo. Wê rojekê tamam niha tu li Mercedesa siwar dibê, li Audi Passata tu siwar dibê, perê te zehf in, tu bi perê min tu zengîn bûa. Te perê min wî wî te li cem xwe hişt, ê pey rê dî wê xwe teala pîs ji te bistênê. Wê ji te bistênê te şerpeze bikê. Êdî divê ku em heqê îşçiya em nexwin. Ya heval min niha behsa min niha behsa meaşê mala kir. Ne mala bi tenê, memûrê dewletê hemû jî. Wate ku ew meaş tiştna, heqîqetna va bidê veşartin. Mesela ez malayê qedro nîma. Ji bo wî meaşê xwe newêrim hemû ayet û hedîsa bêjim. Ê naxwe hingî ji bo guneh. Ji min re heram e ku ez wî meaşê dixwim. Lê wexta ku ez netirsim, ez hemû ayet û hedîsa bêjim, hingî ew meaş helal e ji min re. Tişta heram bi min nedê kirin û berê min nedê ser xirabiyê, ayet û hedîsna bi min nedê veşartin, hingî ne guneh e. Lê wela ji tirsa wî meaşê ez ayet nabêjim, ayet na nebêjim, ayetê ku wene hesabê wa ez bêjim, yê ku newne hesabê wa nebêjim, ez li gorî xwesteka dilê wa Waaz û nesîheta bikim, hingî ew pere ji min re heram in. Fêm bû? Erê gelê temaşevanê me ne bes e. Em li vê weşana xwe zindî bi dawî nekin. Dibê îşê min li viras nabê mam çi bikin. Ya Xwedê Teala cana îşê me çêkê û cana xira dike. Ev îmtîhane ye tê sebir bike. Bi helalî bişuxile. Û ji xwe re dua bike, êdî esr xwe Teala ya rizqê min fereh bike, teng bike. Divê sê heb zarokê jin bira min hene. Tişna bênê malê ma helal e an na? Belê helal e. Çima ne helal e? Ya wana mala ku tê de yetîm hebin ne ku yanî tiştekî ji wê malê nexwe. Di wê mala me de hinek yetîmê me hene. Ne ku êdî bila kes newê di mala me de xwarinekê, çakê, firabînekê, şîvekê bila nexwe. Mane wê ne ew e. Ya ma ew mal hemû neyê wî yetîm ye. Behra birayê wî tê de heye, behra xweyê wî yê mezin tê de heye, behra diya wî tê de heye. Wekî dî bi wê firavînê feqîr nabe kî? He tu zulm in malê wî jê bistênê heram e guneh e. Mala ku tê de yetîm hebin bila ji xwe re xêra bikin. Moca ne herê mêhmandariya wa tişt nabê. Ya wezîfa Îsrafîl çi ye heval? Wezîfa Îsrafîl ew e piftkê sûrhê. Fêhmû? Ez li gundê Xelîlayê Kerboran, bajarê Mêrdînê me. Gelê temaşevan neka bes e. Em ê hinekî navberê bidinê de. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dibê ez dikandar im. Kesek deynê xwe di wextê wê de nadê ma çawa ye? Guneh e. Yaw dibê ku em di wextê wê de em deynê xwe bidin. Yanî gava hebê û tu nedê zulm e. Lê wextê ku tu nebê ma tê çawa kê? Gelê temaşevana ma ne bes e. Em ê hevalekî qemerayê jê re bişînin. Belê gelê temaşevana. Kamê vî hevalî qebûl kin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın amca? Başım can sabit. Çavanî tu baş î? Nasılsın? Nerelisin amca? Tu bi kurmancî nizanî kurmancî. Turkish, Turkish. Türkçe. Ha. Öyle baş. Erê erê gelê temaşevana mêvanekî me hatiye. Küfür. Ya nexêr bi nivişta te îş safî nabe tamam. Nivişt ne derman e ne çare ye. Cîhad di îslamê de ew jî ferz e. Ve çawa li mêj û rojî, hec û zekat ew ferz e, cîhad jî ferz e. Mana cîhad çi ye? Xebata ji bo yê hakimiyeta dînî Allah Teala. Cîhad xebata ji bo yê got qanûna Allah Teala bi ser qanûnê beşerî bêxê. Êdî ev cîhad gava hewce kir geh bi ziman, hewce kir bi qelemê, hewce kir bi mal, hewce kir bi pera, hewce kir bi sîlahê jî wê werê kirin. Zemanê wê hat wê bi sîlahê jî werê kirin. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 sala li Mekkeyê bi ziman teblîg dikir, Îslam hemû digot, li hember taxût û îlahê sixte xebat dikir, lê hê Xwe Teala emrê wî bi cîhada sîlahê şûr nekiribû. Di dewra Medînê de hewce kir Xwe Teala emir kir. Êdî em mislimanê niha jî me dev ji cîhadê me berdaye, divê ku em jî cîhadê bikin. Ewil niha cîhada bi ziman divê ku em bikin, heqiyê em bêjin, dev bavêjine taxût û îlah û Rebbê sixte. Piştre goyî di dewleta Îslamê çêbû, qanûna Îslamê bo hakim weke dewra Medînê û qewet ji mislimanan re çêbû, îdî hingî kafira hat bela xwe li mislimanan da û îdî hingî hewce kir em ê çin bi kafira re bi sîlahê jî em ê mucadelê bikin. Erê. Ya wî însanê ku îçkiyê bişuxulînin. Çawa bê? Bê tobe bike, bê ya Rabbî min tobeya bila bes bike û Teala guneha hemû efû dike. Yanî kî çi gunî bike yanî ferq nake çi guneh bê însan tobe bike poşman bibe û Teala hemiya efû dike. Yani gelê temaşevanan min got min qemera ji hineka re bişênin kes qemera me qebûl nake. Yani em ê weşana xwe zindî bigirin gelê temaşevanan bi xatirê we min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêra xwe me taqîb bikin gelê temaşevanan. Belê dewme heram e guneh e. Dewme heram e. Yani welew perde bigirê jî welew perde negirê jî. Perde negirê jî dîse çi ya? Heram e guneh e. Wextê ku êdî perde bigirê ji xwe êdî desilmê jî û cenabetî çênabê. Lê ev însanekî ku wilo kiribê bila tobe bike xwe Teala wê efû bike. De heke karibê wê domê ji xwe bike bila ji xwe bike. Heke nikaribê dîsa înşallah tişt nabê. Belê gey temaşevan bi xatirê we tev de min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.